Dîsa Kurd dibêjin cîhan bi dor e, mirov li jêr e yan li jor e? Cîhan bi dor e, yan merov jêr e yan merov jor e. Şivan Perwer dibêje ez divê qey stranek wî divê. Cegerxwîn e, karê dinyê tim bi dor. Geh li jêr û geh li jor. E? Karê dinyê tim bi dor. Belê. Belê çerxa tişkî wilo ew stran min hefz nekiriye bes yanî wilo yî cîhan geh li jêr geh li jor. Yanî tê tim ne li jor e. Yanî tê carna tê tê dakeve binî wê hinkê di derkevin jor. Divê mero yanî qenaeta mero jî bê ha ino dinya ne ji mero tenê re ye û ev jorbûn ne ji mero tenê re ye. Yanî wê hinkê di berê li binî bûn, feqîr bûn, tişkî wa tune bû, nedihatin naskirin, kesî ew nas nedikirin, nexuyanî bûn. Wê ew îcakê wext zemanek bê wê wê ew herin jor, wê dengê wan çêbibe, wê xelk wan nas bikin, wê ew bibin wicehaê eşa milet, wê ew dawa safî bikin. Bîkûn ê te, ti yanî dewra te, ti berê jor bû, ti daket binî ew ê derkevin jor. Ev cîhan bi dorê ye, ev dinya bi dorê ye. Dinya bi dorê ye, tê rokê wê tê carkê ti li jor e, wê tê dakeve binî, yekî du wê li jor be û lo bi vî şiklî. A û carna digotin jî digot kevirê kevirê newala çûn serê cara û kevirê serê cara çûn newala. Yanî ew jî wilo wek mesela wextê xatûnê yek wilo got ma mala bavê min çi halê wan û got wela gurrî bûye gurrî bûye bûye sermiyan. Ê wela got gurrî bû bi sermiyan mala bavê min qeliyan. Yanî bi gelek mana tê gotin. Dinya wilo yî bi vî şiklî yî bi rastî. Ji xwe şivan dibêje. Divê mero divê mero qenaeta mero hebe. Ino ne tim ez ê wela xelk tim wê navê min bêjin û xelk bi serê min sûn bixwin û xelk tim ez ê ez ê pêşkêş bim û na. Wê rok bê ez ê dakevim wê xeyrî min hilkişe jor. Ev dinya bi dor e ya li jêr ya li jor bi vî şiklî. Geh li jêr li jor.